لجزيرة باجاري ku qajin bëlënd au dëparezën Do dëlhëbun ku kader wan bere jigre dabu Beri ku navin wan begotën Mëm Khurtek bëdëlek saf Begavin hedi dëqu Wakiye ku evin dëhundre khode dëhele mezën bëbë زين روناهيا نافجنان د چاوه و د شوندرش هبون د بدنگیا و د گوتنن کو کس نکاره بو ببیزه Wan di rojek şahide hevdîtin Roj ku dengê tembûr û defan Dinyayê ji hev cuda dikir Çavên wan pêşî hev girtin Berî ku destên wan bigihîjin hev Di vê gavê de dem rawesta Cihan paş devekişiya Vekî ku fêm kir ev du dil necvê dinyayê bûn Evîn bi vî awayî dest pê kir Ne wek axirê şewat Belê wek kaniyek kevnar Ku dîsariya xwe dît Wan bi dizî evîn kir Di bahçeyan de Di peyvên bi dengê nizm de Di xewnên ku sibehê her carî wan dişikand Lê evîna pakij her tim siyayê jî tîne Bekir hevalli ser ruye Lê di dilê xwe de hesûdiyek tarî dihwa Wî evîna wan dî û biryar da ku ev ronahî divê vemire bi hîleyan Bi dere wan bi gotinên ku wek zehrê bûn Di navbera wan de dîwara van kir Mem hatta durxistin hate girtin Ne bi zincirên hesnî belê bi nehek ya mirovan Di zindanan de wî ne li azadiyê difikirî Li zînê difikirî Her kevir navê wê dizanî Her şev rûyê wê di xewnê de diyanî Evîn bê hewa bû êş Zîn jî li paş mayî Wek gulê ku rojê ji wê hate bestandin Roj bi roj diçû ziwabûn wê li benda me ma Dua kir, hêvî kir Heta ku hêvî jî di destên wê de şikest Gava memir tenê zilamek nemir Cihanek temam keter de wî li bin çiyayan ve şartın Zîn hat Ne bi cilên şahiyê Belê bi cilên şîn û bêdengî Wê girî Heta ku hêsir nema Paşê xwe da çem wî Wekî ku dixwest Hevoka jiyana wan temam bike û li wir mir Ne ji lawaziyê Belê ji dilsoziyê Dibêjin gorên wan Li kêleka hev hatin kirin Lê di navbera wan de Darîkek tîcan mezin bû Nîşana hesûdiya Bekir Heta piştî mirinê jî heta niha Gava bayê cizîrê diçe Çîroka wan dibêje Ji wan kesan re ku dikarin bibihîzin Çîrokeke ku dibêje Evîn jiyanê hêztir e Lê çarînan Ji dilê mirovan ne hêztir e